Em niha li taxa Zoravana, taxa Kurdan û em li malekê ne bi taybet ku sala 1984 an ava bûye wek mala siyemîn di Zorava de. Çarê meha çara jî. Li vê derê niha li vê malê wek hûn dibînin şinkayiya heyî ev mal li çiyayê jî û bi dengê çûka û bi şinkayiya heyî Xwediyê vê malê ev mal bi kedeke gelekî mezin ava kir ku ev mala siyemîn ku wî jî ev tax damezrandiye bi wan her du kesên beriya wî. Em ê niha bêhtir data û dîrokê dîroka taxa Kurdan nas bikin ji Apê Salih bavê Heyder bi me re ye niha em bêhtir Apê Salih kerem ke vê derê sax be rebî ka ji me re bêje Te çawa mala xwe ava kir li vê derê û te çi zehmetî dîtin? Çima navê Zorava ev nav e? Ez bi xêr silatina we dikim, ser çavê min hatin, firseta da me bi Rodaw re. Silav û rê ji we re û ji qenata Rodaw re. Ez Salih Brahîm Heyder im, ji xerbê misilman a, nê cihûyê misilman a. Di heştê û çarê meha çaram ava kiriye Zorava mala sêyemîn me ava kiriye. Xwedê zehmetiya hebûya bû, me heta me blok dikişandin, em wesfê hikûmetê, em dişixulîn vir de wê de elhemdulillah xanî me bi zehmetî ava kir. Em vê dinê nisbeta Zorava teqrîben serê 85% kurd bûn. Ha niha serê 80% ereb in belkî 20 kurd nemana. Tev hecirî ne, malê hineka li vir in, hineka hemû ji derve ne. Çima navê Zorava ev nav e? Xwedê rê nebûya bû, rê nexweş bû, herî bû. Hin hikûmetê jî û hin jî yanî û ehaliya jî neqema me ehlê Dumir pevçûn çêdibû, nediştin avakin ku erdê me ya. Heta gileh çêbû go ev erdê hanê yê me ya. Hikûmetê gote wana go ev erd bû emlaka dewlê. Yanî ava bû emrulwaqê me ava kir. Ne go bi kêfa me bi zorê ava bû. Zehmetî hebû, herî bû, rê nebûn, heta me rê vekirin bi kote kir. Yanî zehmetê gel hebû. Çima Kurda xwe li çiya girt? Leno bêhtir hecra bilind dikin. Yanî hin emaneta yanî ji lehiya bê, meselen xwedê nekê şer çê bibê, hec dera bilind dikin. Hecê Kurd e bi şikir am dera hec dera bilind dikin. Ma lehî û şer li vir Zorava çê bûne? Çê nebû na wela çê nebûye lê 2004 çê bû. Bû dehama çê bû hicûmî mala kirin cîmîê teqrîben Zorava bêjin girtin. Yanî yan mişkilek çê bû li vê derê sê behrê dî hineka fitne kirin destna genî heşê hate nav me de hebûn ev fitne hanê kirin elhemdulillah bi selametî çû. Lehî çê bûne li vê derê? Lehî çê bûn di di teqrîben nota de lehîk çê bû bi xwedê malek li vê xwarê hin vê xwara mala me re lê xist xiradê we kamil ji xênî derxistin birin. Bêrin cem cihê Xazî bilkî cihê Xazî tu nas dikî. Li wê dê xeradê we ji ber lehiya jî û heş dera bilind jî dikin çiya ye elhemdulillah kurd heş çiya dikin. Kurdê Zorava li vê derê bêhtirî xweş kîja bajarê Rojavayê Kurdistanê ne? Zorava Şam Şamê tebî Şamê ne îro. Na na ez dibêjim Kurdê vê derê ji ku derê ne ji Qamişlo ne ji Dêrikê ne ji Kobanî ne ji Efrînê ne. Belê min fêhm kir işte Kurdê vê dê ji cîmê mihafizê Sûrî ne. Ji Kobanê ne, ji Efrînê ne, ji Derbêsiyê ne, ji Amûdê ne, ji Qamişlo ne, ji Dêrika Hemko ne, ji nav aliya ne, ji minteqa aliya kamil teqrîben bêje li vê dê hene. Yani di wî wextî malê wan li vê dê ava kirin neke gotina ahlê xwe anîn. Yê ava kirin elhemdulillah bû emr waqi ava kirin ji xwe re. Û çi sedema te bû ku tu hatî li Şamê û li Zorava te xanî ava kir û tu heta weke niha jî li vê derê? Me ava kir li ino wezîfa ew wezîfa min li vir hebû. Di heştê û sisiyê de ez li vê dê mewzifîm. Ez mam li vê dê ser şixulê xwe û ez mirtehtir bûm heta ez neçûm. Li wê dê Cizîrê hemû sê behrê we emn bûn yan divê tu îslamê hikûmetê bê yan divê qîma we nat bişixulî. Yanî elhemdulillah em li vê dê man eyşê kesî hikûmet eyşê xwe ji me netanî ji binî jî ser nehiya meselen şixul ma şixul. Li wê dê li Cizîrê salekê ez mam yan divê tu hevalê we bê divê tu şixul biqerî. Na wela. Niha li vê derê ez dibînim ku mala te li çiya bi xwe ye. Û te dar li vê derê çandina, tu zehmetiya nabînê, tu çawa va dara av didê, tu çê dikê, tu ez dibînim newal e li vê derê, tu li çiyayî, çawa ye? Yeqîniya te bê ez dewamê dihatim Mitkola. Ev der Mitkola min darik diçandin. Wezê av dim av zehf elhemdulillah. Av îro zehf e, zehfî zehf e elhemdulillah. Em ji avê nema em yanî bê behr. Elhemdulillah av zehf e zehf e. Gotin ev pênc roja av li Zorava nîne. Ne rokê tê roja di duê tê av, av tê wella elhemdulillah. Yanî xeyrê me nayê ji binî jî. Xeyrê cih belkî sibehê carekê tê nayê wella. Li em serîh bê em bihemilênin. Hikûmet nîne nûka çê bûya. Ji nû bîdayeta sifra. Heta çê bibe yê miya bişixulin, hê muwezif neşixulin, kes neşixuliya. Belê niha xelk bêhtirî xwe meseheta erdê xwe dixine xanî ê te te xistiya gul û dar û fêkîne hemû çi manê wilo? Mecal heye bo riya min feraha 600 metro erd li cem heye elhamdulillah. Darkê min, xaniyê min li xwar jî heye û li banî jî heye. Yanî di vê de mesela mecal got nebî la hewle wela quwe. Niha wextê rê teng bê tu mecbûr î. Rê feraha ev cihê ne dewatê kurdî bûn, ev cihê partî bû. Ne ku ez wesfê xwe didim 25 salan dewat mala min.